Binêrin li Rojavayê Kurdistanê niha dema çi ye? Dema nêçîra teyrên baz e. Di meha Îlûnê de nêçîra wan dest pê dike û heta niha berdewam dike. Mihemed Ebas ku weke Soro jî tê naskirin nava xelkê de, ji salên heştiyan ve wî karî dike. Tevî kurê xwe Yûnis li herêmên di navbera Amûdê û Hesekê de digere, li teyrên baz digere, nêçîra wan dike. Mihemed dibêje nêçîr sebreke mezin dixwaze. Divê bêhna te fereh be. Gelek car jî hene dibêje tu destvala vedigerî mal, nêçîra te naçe serî. Lê Mihemed û kurê xwe Yûnis vê carê destvala venegeriyane mal. Westa bûn rast e lê li dawiyê jî nêçîra bazekê kirin yanî bazek teyrekî baz girtin. Tê pêşbînîkirin ku bihayê wî teyrê baz ku girtine di navbera 20 heta 50,000 dolarên Amerîkî de be. Ev dûrbîn pireke di navbera wan û armanca wan de. Armanc jî teyrê baz e. Mihemed Ebas ku weke Soro jî tê naskirin, temenê wî heftî sal derbas kiriye. Lê temen Ew ji hewesa bendewariya teyrê baz dûr nexistiye. Ew kurê xwe Yûnis niha di navbera Amûdê û Hesekê de ne. Ji bo girtina bazekî ew gelek caran cihê xwe diguherin. Ev karekî wiha ye ku sebr û hedanê dixwaze. Em teyrê muhacir in. Ew meha heşta dadikevin. Sêzdeh mehê Sêzdeh meha heşta ew jê xwe diherikin û dimeşin. Baran hebe, tune be, dinya germ be, havîn be, çilo be hicreyî. Ew ne bi cewr dimeşin, hicreyî. Wê hicra wan bimeşe pazdeh mehê digihên vê derî. Cem me hinek jê. Û hinek jê canekê hinek jê heta nekî meha niha digihên vê derê. Û canekê dibo nûh dibo wedê seydê. Carekê nûh seyd xwe dehê meha dehê meha niha nûh seyd xweş dibe. Dinya hebkî hênik dibe. Ya qismê teyra Bi şiklekî am ew muhacir in. Ji meha Îlûnê ve dest bi nêçîra xwe dikin. Gelek caran dest vala jî vedigirin. Mihemed dibêje, weke berê teyrê baz ber bi devera wan ve nayên. Yek ji sedeman jî guherîna keş û hewayê ye. Em em seydê dikir ji meha niha heta meha 12. Piştî meha 12 em betal dikin. Ji ber dinya cemidê însan teebi dibe tile aciz dibe em seydê betal dikin. Teyrê hur ê mezin min di menteqê nedîtiyê. Derbas nebû cem me nehatin. Gişt di aliyekê derbas bû çûn menteqa Hemat. Wexta sala bayê şerqî tê. Ana berê ev sedda me yî vê derê hebû tije av bû ala tul teyra xwe lê digirt. Dikişand. Û berê avî jî hebûn te nas kir alem bîrê alemê hebûn avî hebûn cihokê avê dimeşiyan ê teyra xwe lê digirt. Heywanata lê dihatanî heywanat pir bûn. Ê bîr nemanê, ê sed nemayî, bûye erdek sehra. Yûnis êm davêje pêşiya nêçîra xwe. Ya Allah! Ya Xwedê! Bi gelek rêyan ew hewl didin ku teyrê xwe yê baz bigirin. Ev jêr bêjin başokê nocê yê. Me tayê naylon pê vekiriye mesafeta 100 metrî 75 metroyî teqrîben. Hedefa wî rehetî ji me re. Em bilind dikin yanî bi stehkamiyayî em karin mesela em kêfa xwe wî daxin kêfa xwe yî hildin û dûr nare. Hedefa yî ji me re teyr dûr be teyr bi aliyê me tên bi xêra wî. Temam. Îca gitê em nas dikin mesela gitêrê hur be giçi be îca başoke heye negil heye kevok heye em wê çaxê em didênê de qitik heye em didênê de mê bigirin wê çaxê. Dawiyê bazê xwe girtin. Ku tê pêşbînîkirin bihayê wî di navbera 20 heta 50,000 dolarî de be. Nûşîn Hemê, Rûdaw.